Şemsa Îsmaîl xelê me. Mala me li Hesekê ye. Em berê li gunda bûn, em li Kerbetilî bûn. Kerbetilî gundekî nêzîkî Dirbêsiyê ye. Ez zewicîm, ez hatim Hesekê û mana li Hesekê ne. Emrê me li dor 55 a. Berê me kil çêdikir. Ez negiham wî emrê ke te dî kila çêkin, bes ca min çêdikir û ez jî pêr elimîm. Me kil tanî cedûmekî wilo bû, wek kevirê reş bû. Me tanî tenûr hebûn, me tenûr dadidan. Alem gelek dihatin ser tenûrê dora xwe li ser datanîn heta tenûr xelas dibû êvarî. Êvarî ja me hinek hevîrê xwe çêdikir û me ew girêka kil me dikir nav hevîr me lê dilefand û me orta tenûrê agir bû. Agir têt pir dibû me orta tenûrê agirê xwe vedikir me ew kilê xwe dixist orta tenûrê de tev hevîr. Me agir lê da hevdû dima heya sibê. Heya sibê me kilê xwe derdixist û me datanî. Ev hawin hebûn ê hesin bûn. Me tanî me datanî nehas bûn nebûana va hûr nedibû. Îja me baş dikuta ew kil. Û kitan hebûn berê pîreka kitan pîrekê mezin kitan didan serê xwe me li kitanê dixist û piçikek zeyt jî dixistin nav ji bo gelkî wilo reş bibe xweşik bibe û me dikir kilçîva û kilçîv hebûn kildan hebûn kildan paçika çê dikirin û darikek jêr çê dikirin û bi darik dikirin çavê xwe û kilçîv jî hebûn wek vî kilçîvî ji vî kilçîvî meztir hebûn me derdixist. Me dixistê û dawet çêdibûn, em biçiyana munaseba, wê çaxê ne qelem hebûn, ne ev meskera ma meskera kil sihûdiyana çêbûyî. Berê ev tişt giş tune bûn, hew kil bû. Kil min zû dinexistî çavê xwe belkî 15 sal bêtir bûye. Mirî nahêle, min kil dikir çavê xwe ewilî, piştre qelem derketin, me nema kil dikir çavê xwe, ana îja em dixin çavê xwe, çavê me pê dêşi wek zixura çavê me re berê wilo nedibû. Ji bo çav baş e, gemara çav yanî wek meselen an hate derkev şareyê ax ecac rabe, gemar dikeve çavê te wî kilî têx çavê xwe, ew gemar kij derdikeve dikeve qoziya çavê me re, kij gemar jê derdikeve, kil gelkî baş bû ji çavan re.